الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan Seyyidül Melaike dua dike we Seyyidül Enbiyai Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dibê amîn. Got sehabê got te got çi ya Resûla te çi bi xwe re digot amîn. Got Cibrîl dua dike min jî digot amîn. Te got çi got? Cibrîl çi digot? Raxime enfo. Binî evî însanî xesirî. Kî xesirî? Got ew gihîşte vê mehê rojî û gunê wî af nebû. Erê wallah xesirî. Pêxember aleyhî selatu weselam vê xesirê, Xaba we xesir men edreke Ramadane we lem yuxfer leh. Kî gihîşte mehê rojî, va mehê rehmê, va mehê ezamet, gunên wî af nebû ke kî çav af bibe gelê misilmanan. Em ketine dehê talê gelê misilmanan. Wî texsirê xwe hebû. Texsirê me gişkan hene. Em gişî gunehkar in. Gunê me giyange hene. Kesekî bê gune tune. Va dehê talê de em xwe biştîn gelê misilmanan. Em binê Pêxember aleyhî selatu weselam çi dike va dehê talê de. Le'no şeveke tê de bi qedr û qîmet tê de heye. Ezametê xwe pir e. Va dehê talê de Quran di wê şevê de daketî Leyletul Qedr. Xwedê Teala min qismetê me ke gelê misilman. Xwedê Teala di Quranê de Inna enzelnahu fî leyletil qedr me Quran daxist şevekê de şevê Leyletil Qedr bi qedr û qîmet Quran bi qedr û qîmet e dakete şeveke bi qedr û qîmet. Dakete şevê bi qedr û qîmet Xwedê Teala qedr û qîmet da wê şevê hûn jî qedr û qîmetê bi wê rojê din û bi wê royê din gelê misilmanan. Inna enzelnahu fî leyletil qedr. Wa ma edrake ma leyletul qedr. Tu zanî leyletul qedr ya Muhammed ya hebîbê min çi ye? Zanî çiqas qedr û qîmetê xwe heye? Zanî çiqas sewabê xwe heye? Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Got heger dehê hatin dehê talê rojî, leyletul qedr feltemisuha fî eşril ewaxirî min Ramadan, dehê talê de di fereyê de gelê misilmanan. 21 e, 23 e, 25 e, 27 e, 29 e. Li van rêyan de acê hebin, îbadetê tê de zêde bikin. Pêxemberê me aleyhî selatu weselam ewî ku gunê wî dua bûyî, dibê ku heger dehê talê dihatin Aîşe Ummul Mumînîn radiyallahu anha digot çi? Îze dexelel eşr şedde mî'zereh we ehya leyleh we eyqaza ehleh. Xwe dişidan zêde tê de, îbadet zêde tê de kirin, Quran zêde tê de bixwînin, duaan zêde tê de bêjin, her tiştî îbadet tesbîhan zêde tê de bikin gelê misilmanan va dayê talê de. Şedde mî'zera xwe dişidan Pêxember aleyhî selatu weselam bin însan bêje. We ehya leyleh şevê xwe gîradbûn nimî dikirin, we eyqaza ehle deng li zarê xwe dikirin, deng li malê xwe dikirin digot rabin! Rabin va dehê talê dehê mexfirê deh etq mine nîran in. Rabine cem Rabbekî Kerîm Rabbekî Rehîm. Xwedê gunan rabin. Xwedê gunan rabin, Xwedê hem û xeman rabin, bixwazin ku Xwedê Teala ser we de bibarimê. Hem û xemê we rake, gunê we af bike, alî cehenemê dûre wexe. Vî gişkî Xwedê Teala dibêje gelê misilmanan. Lê em tê de çi bêjin, çi gerek e em bêjin? Aîşe Ummul Mumînîn got, Ya Resûlallah, got heger şevê Leyletul Qedr bû ew Leyletul Qedr ez çi bêjim? Bê Allahumma inneke efûun tuhibbul efwe fe'fu ennî. Allahumma inneke efûun tuhibbul efwe fe'fu ennî. Ya Reb, tu ji afkar î, ji afkar î ya Reb. Tu ji afê hez dikî, tu min af bikî ya Reb. Gunê min tiştekî nêlî ya Reb. Ez hatime huzûrî te bi sefhake pake şebab warime rû te ya Rabbî. Allahümme inneke efûun tuhibbul efwe fe'fu ennî. Ya Rabbî tu gunê min af kî. Ya Rabbî tu afkar î. Ya Rabbî rehmê te pir e ya Rabbî. Vê de'ê bêjin dû geşkê gelê misilmanan va dehê talî da gelê misilmanan. Tê de emel pir gerek e gelê misilmanan. Ibn Mes'ûd radiyallahu anhu dibê Men sallel îşae fî cemae feqed exeze bi hezzihi min leyletil qedr. Wî nimî yasiyan cimaet bike wî hinek ji leyletil qedr bire gelê misilmanan. Va dehê talê de hace wextê nimî xwe hebin gelê misilmanan. Çar wext nimî ku kanî pêncê xwe muxribê xwe jî li camiyê bikî tew hîn xweş e. Nimê sibê û yasiyan cimatê meterk gote heger êdirekî terkanî yasiyan û sibê meterkî. Me'ne tu bîjî hinek Leyletul Qedr jê bibê gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam di vê dehê talê de şeveke bi hezar mehî ye, 83 sal imreke, imreke, wî li wê şevê rast ve ke'ennu imreke îbadetê ji Xwedê Teala re dike gelê misilman. Mehrûm ew mehrûm ew ê ku va şeva ser re derbas bê. Mehrûm ew însanê ku va rêyê qedr û qîmet ser re derbas bin, tê de îbadetê û berva Xwedê Teala nê û tê de gureyê wî af nebin gelê misilmanan. Melaîkê şevê Leyletil Qedr Pêxember aleyhîsselatu wesselam dê wesif nabe, mînî estêrkê esmanan li gelê misilmanan. Yekî Benî Îsraîl hezar salî dibê hezar mehî, 83 salan yanî hezar mehî 83 sal û çar mehan dîfa'a dînê Xwedê Teala dikir, dawî dikir ew zaliman kafiran re. Ê misilman gişkî ecêb hezar salî çiqas vî hezar mehî îbadet ke eno gişkî kirîye cîhad fî sebîlîllah kirî gişkî ecêbay ma Xwedê Teala divê qedr û qîmetê Leyletil Qedr zanibin ke eno hezar mehî binî vî îsanî ji min ra kirîye. Şeveke bi qedr û qîmet, rûne bi qedr û qîmet li cem Xwedê Tealan, felazim e em jî gelê misilmanan qedr û qîmeteke pê din gelê misilmanan. Fe ya Rebî tu me nekî ji însanê xafil. Tu me nekî însanê ku va royê mehrûm bê, ji va royê va qedr û qîmetê li cem te. Yan te bikî ji însanê ku va riyana dike fersend. Tê de îbadetê dike, tê de xwe berveter dide, tê de û însanê ku tu wan gunê wan af dikî, li îtq bîne nîran xelas dikî tu me ji wan bikî ya Rabbel Alemîn. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn.